Di dîroka mirovahiyê de bi hezar salan e ku hezên hegemonîk û dewletperest di cîhanê de û bi taybet jî di rojhilata navîn de ji bona bikaribin xwe birêve bibin û hêza xwe mezintir û bihêztir bikin. Pergaleka bi navê modernîteya kapîtalîst ji xwe re dane avakirin. Dîsa jî di binê navê demokrasiyê de civaka an jî gelan bi polîtîkayên xwe yên kirêj perçe dikin, bela dikin û lêwaz dihêlin. Li gorî xwe teşe didin wan û ji bo berjewendiyên xwe dixin meriyetê. Di jiyanê de mirov û mirovahî hatiye pişaftin û kirkirin. Mirov jî neçar maye ku li hemberî wan pişaftin û kirkirinan serî rakin. Kesên ku li hemberî wan bû yerên di ji mirovahî derketin yan hatin qetilkirin, an jî bi awayekî nêpen hatin hûnda kirin. Mirov dikare gelê Kurd bi awayekî şenber mînak bide nîşandan. Ji ber ku di dîrokê de êrişên hêrî hovanê li ser axa Kurdistana qedîm û li hemberî Kurdan hatiye kirin. Ji ber ku axa Kurdistanê dewlemend û qedîm bû, her hêzekê dixwast, an jî xwasteka wan ew bû ku bibin xwediyê wê dewlemendî û pîrozbûna axa Kurdistanê. Dema ku hêzên dagirker xwastin bibin xwediyê wê dewlemendiyê, li hemberî xwe astangiyek û berxwedaneka bê hempa dîtin. Ji ber vêyekê jî serî li hin polîtîkayên kirêj xistin. Bi wan polîtîkayên xwe yên kirêj jî hemonên sermayedar, serdest û kedxwaran, di rojhilata navîn de tenê di nav gelê Ereb de na. Di nava temamê gelan da ji nênûka wan bigire heta taya porê serê wan, wana ji hevûnê perçe kirin. Yanî wan kes û gelan, bê ziman, bê nasnamê, bê çand, bê çav, bê mêjî hiştin. Nirxê wan ê herî qedîm hatibin pêkirin. Lê li hemberî wan bû yerên kirêj her çi kes berxwedanek hatibe meşandin jî, dawiya wan têkçûyîn bûye. Pirsgirêka herî mezin ji ber ku çarenûsa gelê Kurd ne di destê wan de bûye, di destê kesên ku wan birêve birine de bûye. Gelê ku çarenûsa wan ne di destê wan de bin, rewşa wan jî wekî masiyê ku mirov ji nava avê derdixin. Ger ku tu wê masiyê navê jî nava avê, ew ê jiyana xwe ji dest bide. Lê ku mirov wî masî bavêje nava avê, ew ê jiyana xwe bidomîne. Yanî çarenûsa wî gelê wekî ya wî masiyê dikeve destê mirovan. An jî wekî ku tu berçavkekê hespan bidî ber çavên wan û di wê rewşê de bin. Dema ku ew berçav li ber çavên hespanê, ew kesê ku wê hespê dibêzîne, an jî dide meşandin, di kîjan rêçê di kîjan xetê de bide meşandin, wê di wî warî de biçe. Lêwra jî ji pêşiya xwe bêtir tu derî nabînim, ne çepê xwe ne jî rastê xwe. Berî ku rêberê gelê Kurd û tevgariya azadiyê derbikeve, gelê Kurd jî di wê rewşê de bûyî rengî de bû. An got çarenûsa wan ne di destê wan de bû. Di destê kesên ku wan birêve dibirin de bû. Kesên wekî axa, şêx û bêga. Ji ber wê jî gel nizanbûn hoyê çi bikin. Awan şexsiyeta çi bigotanan, gel jî bûyî rengî dikir. Lê piştî derketina serokatiya me, ew rewşa dojehî ve guherî, rewşa guhuştê. Ji lala re bû ziman, ji koran re bû çav, ji nezanan re bû mêjî û gelekî afran. Ji nûva heybêriya gelê Kurd afran û derxiste holê. Wan ji mirinê xilas kir, got hişyar bin, hûn gelekin. Tu kes nikare, wê înkar bike. Dîroka we heye, hûn xwedî çan û hernîgariyêne. Rêberê gelê Kurd li hemberî wan bû yerên ku li ser gelê Kurd hatiye dikirin serî rakir û gelê Kurd zana kir. Li hemberî pergala heyî ve bijêrker nû ava kir. Li vir jî hin pirstên aklê mirovan. Çima hezên hemonên hegomen, pêşengên ku ji bo netewê xwe têkoşîn dikirin nebûn asteng, bi ser wan re neçûn û êrîş nekirin. Lê bi ser serokatiya me ve hatin û êrîş kirin. Di rojhilata navîn de ku mirov rêxistinên din bigire berçav, yên ku li hemberî dewletên yekbûyiyan têkoşîn dikin û ji piştî dû dewlên Ereban alîkarî dikin, di her hêlê de ji wan distînin. Tevgera rizgariya Filîstîniyê. Wekî din jî li Afrikayê rêxistinên ku têkoşîna rizgariya netewî dikin hene. Çima ew kas bi ser wan ve naçin û êrişê wan nakin gelo. Li dû xwe bawayekî ku nêne ji bîrkirin, bîrdoziyek naafirandinin. Lê serokatiya me bîrdoziyeka ku tu caran nê ji bîrkirin afiraniye. Bandoreka mezin li ser mirovan hiştin. Rojhilata navîn baş fehm kir. Duwarê dîrokê de
کوربونێکا بێ هەمپا di kesayeta xwe de dabû afirandin. Perçeyek ji Zerduşt pêxember, perçeyek ji İbrahîm pêxember, perçeyek ji Musa pêxember, perçeyek ji Selaheddîn Eyyûbî, perçeyek ji Muhammed pêxember girte dest, perçeyek ji İsa pêxember, perçeyek ji Meda, yek ji Persa, yek ji Yewnanan û ji wan temama bi awayekî serkeftî sentezekî afirand û dema avakirina partiyê de jî bi wan birîkimên mirovahî di wan şertan da bîrdoziyek afirand. Ji wê dewlemendiya erdnîgariyê sûdekî mezin girt. Wekî din jî taybetmendiyeka serokatiya me a herî girîng lêrîna wî ya li hemberî jinê bû. Ji Hazretê hewa bigire heta roja me jin tim dibinê zilmê de bûn. Tu kesek nikare vê yekê înkar bikin. Lêwra rastiyeka xwe jin ji cewhera xwe hatibû dûrxistin. Di heman demê de gelê Kurd jî dibinê zilm û zoriyê de bûn. Her tişt li wan hatibû qedexekirin. Rastiyeka tirka hebû a li hemberî Kurdan. An got polîtîkaya wan a înkar û îmhayê tûnekirinê. Lê rêbera Pom ev pirsgirêk ji holê rakirin. Gelê Kurd ji nû ve afirand. Tevgerekên ji hêza cewhera gelê Kurd da avakirin. Ji jina bigire heta zilam, ji zarûkan, heta ciwanan, heta keçan, heta pîran, gelekî ji bona têkoşîna wan rakir ser piyan. Dîsa tevgera ku serokatiya me avakir, ne tenê bi mêran sînorma. Di heman demê de jina bi xwe jî di nava têkoşînê de cihê xwe girt. Serokatiya me jin jî tevlî têkoşînê kir. Di rojhilata navîn de tu caran, tu deman pêşengekî jin birêxistin nekirine. Lê serokatî jin derxistin kolana, taxa û kada. Ya herî girîng ewan derxistê çiyê. Jinê jinan pêjandinê, ji xwarin çêkirinê, ji cil dirûnê xilas kiriye. Ji bin destê pergalê xilas kiriye. Jin kire fermandar çekdayê destê wê. Wê azad kiriye. Azadiya civakê bi azadiya jinê ve girêdaye. Dara rêberê me jin gîştine encameka bi vî rengî. Ger ku ji îro oşûn da Kurdistan ava bibe, êdî dayîkên me, xweşkên me wê nedibine tehekkuma mêr de bin. Ew zordariya ku dibin navê olê de hatiye kirin, em ê jê xilas bin. Êdî em ê azad bin. Ev şiyarbûna jinê ne tenê bi sînorê çar perçeyê Kurdistanê ve girêdayî yên. Mirov dikare bibêje li Kurdistanê na li temamê cîhanê hebû. Ya herî girîng jî ew nirxên koberê hatibûn bin pêkirin û tûnekirin, serokatiyê ne bi çêkan afirand. Her çi kas di nav da lingê leşkerî hebe jî bi bîrdoziya xwe de avakirin. Berî ku bikeve vê riyê, baweriya xwe bi gelê xwe anî û gelê xwe baş nas kir. Di serî da jî bi xwe bawer bû. Ew baweriya wî wisa kir ku gelê ku newêribû bi zimanê xwe biaxive, ev 30 sala li hemberî di ji minê xwe têkoşîn dikin. Saddam di rojhilata navîn da li ber çavê dunyayê bi hezaran gelên Kurd qetil nekir. Bi hezaran pêşmergeyan çekên xwe li hemberî televîzyonan bi awayekî zindî wekî merasîmekê hê çekên xwe teslîm nekirin. Belê. Belê çima? Ji ber ku berzanî tenê bi nigeha xwe bi heşîra xwe ve girêdaye. Ew hêza xwe ji gelê Kurd nagire. Ew dewletên yek bû Îran û bi İsraîlê re ji bo berjewendiyê xwe girêdaye. An got tu carî bawerî bi gelê Kurd naanî û li gorî xwe birêxistin nekir. Lê rêberê me û serokatiya me tevgera wî baweriya xwe bi gelê xwe anî. Tu carî pişta xwe neda dewletê din, tenê pişta xwe da gelê xwe. Ji ber wê jî dagirkera fehm kirin ku ew tiştê serokatiyê dike, tiştekî ji bo wan talûkê. Ev tişta têkirin, zirarê dide pergala wan bixwe. Dîsa pêşî digot ev tevger tenê de bi bakur re sînor bimîne. Çarpênc hebin, ma devê çi bikin? Lê di vir da fikir û ramanên serokatiyê Mossad û mîtê jî matmayê hişt. Fikir û ramanên serokatiya me wan belawela kir. Ji ber wê jî xwastin rêberê gelê Kurd bi awayekî komplewarî derxistin meriyetê.
خواستن به کامپلوی ریبری گلی کرد تسلیم و دیل بگیرن. تفگر و گلی کرد بلاو بکن. بوی آوای دنه چله 1998 دا با آوایی که پلانواری تفگریان. او ده 15 سباتا نوت و نهان ده ریبری گلی کرد گرتن و رادستی ترکیه کرن. آرمانجا هزین هگومن او بون شرط و مرجین سروکاتی تنگ بکن و به نفس بهیلن و جبر کو بکاربن لگوری خواه بریبه ببن. لی اگر کو نکاربن جیم شخوا سروکاتی وان گرتیم دوی نکاربه باوایی که آزاد تفلگرم. و پیش راجی آستنگال همبری پرگالیامه جحولی رابن. جبر کو سروکاتیامه لهمبری پرگالا خو تالوکه کی دیدیتن بوی فراست تفلگریان. لی سروکاتیا گلی کرد دگره و امرالی دا برسه و کاوسا دا وان کو لی در وای آکلانه. او تو جارانجی نیج بیر کرن. ده سری ده ده پاریزنامه این خواه نه تن سری گلی کرد میجی تمام گلی جیهانی بو پخته. ایرو لهر در جیهانی تن خواندن. گر ایروم دروشلاتا ناوین دا سرهلدان انگلان چیده بن بنگه هاوی فکر و رمان سروکاتی بخونیم. هر چی کس دگرتیگه دا باوایی که خوابانه چوبن سر ریبه را بوشیم دبن هر شرط و مرجن زحمت دا جی هزین هگومانی بی برسو نهشتیم و او یک کوتیم. حیانا هر چی کس آرمان جامع کردستان که سر بخواه بجی لیل ایرو شون دا نه او بیم. جبر که او چاری سریه که ماینده بخورا ناینیم. دیسا وکی بریم دیسا وکی بری هن کس سردست و هن کس چی بندست بجین. لیج بو جواکا چی پیوسته گلی او وره کرن. پیوسته که هر مروفه که بکاره بخواه به رنگ خواه ده نوا وی پرگاله دا تمثیل بکن. او تی دا جیح بگیره او جیانه که وک هف بمشینه. آنگو پرگاله که نوور آفراندن. لهمبری هیزن دا گرکر او هگومونیک او دولت پرست برسه و سروکاتی گشدان روشلاتا ناوین و یکیتیا گلی کردیم. لهمبری مدرنیتای کپیتالیست مدرنیتای دموکراتیکیم. برسه و سروکاتی مانیفستویا شهرستانیا دموکراتیک و پارادیگمای نو بخویم. آنگو جواکا دموکراتیک هاورناسیم و رایندی آزادیم قهر به کمپلایانتوی.